Kajam herin Kerborana Mêrdînê bi hevkariya Navenda Piştgiriya Malbatan û Navenda Perwerdeya Gel pêşaneyek vebû. Îja kamberê xwe bidin wê pêşaneyê bê kursiyer dûr de çi nîşanî me dane. Li Navenda Perwerdeya Gel û Navenda Piştgiriya Malbatan li seranserê salê gelek qurs hene. Jin di wan qursan de hem hînî meslekan dibin hem jî gelek berhemên destkariyê çêdikin. Qeymeqamiya Kerboranê jî bi piştgiriya her du saziyan pêşaneyek vekir. Ev ürünê me hemû zaten mekîne em didin ewa. Mekîne, îp, qumaş em hemû çitî qarşita mîş dikin ew jî tên melimê me re dielimin. Ondan sonra satişê xwe yê ku bixwazin bikin, yê ku bixwazin jî weke va helo kermesat vekin, îmkanê ji wan re dikin. Di pêşaneyê de cil û bergên herêmî, nexşên bi derzî û tixan, amigurumî û gelek berhemên destkariyê tên nîşandan. Nexşa wa çêdikin, em cila dirûn, em kirasa ji xelkê re bi heq dirûn, em öğrencî bûn, em elimîn, em hemû tiştî çêdikin, tiştekî baş e yanî. Va înca xewa vekiriya, em va tişta çêdikin û em dixwazin ku mesela xelk jî bikirê ji me re bibe yardimcî. Kursiyer di pêşaneyê de him berhemên xwe nîşan didin him jî difiroşin û debara xwe pê dikin. Li cîhanê li gelek welatan pêşbaziyên xwendina Qur'ana Kerîm têne lidarxistin. Îja di van pêşbaziyan de yên ku herî.